داخویانی ji bo raya giştî. Ji destpêka krîza Sûrî ve ji sala 2011 ve dewleta Tirkî dagirker rola herî xeleb rêst wekî dewleteke cîran ji Sûriyê re. Ku rêzgirtin ji têkiliyên cîrandî re girtibe. Lêbelê destwerdana wê di rewşa hundirîn a Sûriyê û dagirkirina bajarên wê zagonên navdewletî û mirovî bin pêkirin. Her wiha hemû rêgezên cîhanî piştguh kirin û bi taybet di herêmên dagirkirî de ku hemû kiryarên dûrî pîvanên mirovahiyê pêk tîne. Ji kuştin, revandin û dîrgirtina jinan ku rêjeya herî bilind ji wan pêk tê. Ta ku gihişta asta sûcên şer û li dijî mirovahiyê. Daxuyaniyên dawîn yên dewleta Tirkî derbarê veger û bicihkirina milyon koçberên Sûrî ku li Tirkiyê bûn dê herêmên Bakur û Jilata Sûriyê ku hatina dagirkirin de piştî ku niştecihên wê bi darê zorê koçber kirin û pêra hilwîşandina cihên pîroz û şûnwaran. Her wiha ferzkirina zimanê Tirkî û guhertina navê dibistan û qadan bi mebesta guhertina erdengariya ekolojî û ji holêrakirina nasnameya dîrokî ji herêmê re ku rêjeya herî zêde Kurdin. û ev berdewamiya pêkanîna siyaseta guhertina demografîk e. Piştî ku êrîş û dagirkeriya herêmê kir, dibin navên cudan de. Lê tişta ku tê şermazarkirin, alîgirên hin dewletên Erebî mîna Qetar û Kuwêt ku piştgiriya darayî ji van rêxistinan re dikin, da ku projeya xwe ya dagirkeriyê bi pêş bixe, bêyî ku nirx bide mafên herî rawa yên mirovî. Ev ji bilî helwesta hikûmeta Sûrî ya li dijî gelê wê û berova jî hêviyên vî gelî. û tişta herî metirsîdar û bobalata ku ev proje ji hêla netewên yekbûyî tê kirin û ev derfet dide ku careke din rêxistina Daeş nûjen bibe û aramiya ku gelên herêmê tê de jiyan dikin bikeva metirsiyê de. Ji ber vê em wekî platforma çalakiyên hevper ên tevger û rêxistinên jinan a Bakur û Jilata Sûriyê de ben li civaka navnetewî dikin ku bi berpirsyariya xwe raba derbarê projeya dewleta Tirkî dagirker got dixwaze armanca xwe pêk bîne diriya li hevkirineke giştî de da ku herêmê dagir bike. Ji ber vê divê civaka navnetewî xeteriya vê projeyê berbiçav bigire û derfetê neda ku guhertina demografîk pêk were. Heta ku çareseriyeke siyasî li Sûriyê çê bibe û dewleta Tirkî bê cezakirin li ser sûcên şer ên di herêmê de pêk tîne. Her wiha bengebaziya me ji netewên yekbûyî re ku zextê li dewleta Tirkî bikin da ku ji herêmên hatina dagirkirin derkeve û vegera sînorên dewletî. Ji aliyekî din ve bengewaziya me ji gel û pêkhateyên civaka Sûrî re ye ku li hember projeya dewleta Tirkî bisekinin ku dixwaze xewn û xeyalên xwe di pêkanîna hevpeymana millî de bi cih bike. Platforma çalakiyên hevpar a tevger û rêxistinên jin di Bakur û Jilata Sûriyê de.